Çime Kobanê Mubarek Merwan Cimo şervanê azadkirî li gel min e. Mubarek tu bi xêr hatî. Xêra Xwedê tevê. Tu çitonî rihetî selametî? Wala saxê te tu çitonî? Sax bî. Mubarek tu bi xêr vegereyî nava malbata xwe û çavên malbata te ronî bin. Tu li ku derê girtî bûyî Mubarek? Wala ez Dêrezorê girtibûm. Dêrezorê. Aha. Tu kengî hatî girtin li Dêrezorê û tu çawa hatî girtin? Wala pêş me dabû. Çawa me girtin me kunika dabûn bes. Aha. Tu tu li yanî cihê ku tu lê girtî bûyî cihekî çawa bû? Hebis bûn, kamp bûn, çi çi cih bûn Mubarek? Merkezî bû. Aha. Yani hepsa merkezî bû, zindana merkezî bû? Erê. Aha, hûn çend Kurd li wê derê girtî bûn? Em pênca Kobanî bûn. Û dûrî 25 hûnî jî gihê awê bûn, Qamişlî bûn. Hemû ji yani hemû şervan bûn hûn? Erê. Aha. Muamel muamele wan bi we re çawa bû kesên ku hûn girtî bûn di zindanê de? Wala muamele xwe li pêşî pîs bû. Pêşe şiyo wek sere me dixistin. Li we dixistin? Erê ku ew qase de bûna yek, wala mêrik me dest xwe me nadikirin. Baş e, di hepsê de we roja xwe çawa derbas dikir? Yani di wê zindanê de hûn sibê saet çend rabûn, we çi dikir, çi nedikir? Wala roj ne nediçû wek em difikiriyan wek melimiya xwe dikir, xwarina xwe dixwar war ba diketin. Aha, xwarina wan ve xwarina wan çawa bû mübarek? Wala xwarina wan xweş bû wala. Aha. We xebera we ji derve hebû mesel dema ku hûn di hepsê de bûn we zanibûn ku li derve aîlê we malbatê we li we digerin hinek hene li pey we ne dixwazin hûn azad bibin. No wala em pê nehizabûn xebera me tune bû malbat. Telefon Me ji nedigot. Aha nedigotin. Înternet, telefon, televîzyon tiştek tune bû? Hebû telefon hebû xwedê xwe re şûr dikin. Aha. Meselen kesekî hûn ziyaret dikirin li hepsê? Erê ziyaret jî hebû. E kesek ji malbata te hate cem te? Na. Aha. Baş e xebera xebera te çawa ji derva çêdibû? Bi riya kê? Xebera min tune bû. Em reqem hefiz nekiribû. Aha. Hûn hemû kesên ku di wê hepsê de bûn serbest hatin berdan? Erê ew giştî hatine berdan. Baş 16 elewî tenê tê de ma. Baş e. Xeberê we ji hevalên we yên din hebûn ku li zindanên din bûn? Çito yanî? Mesela hûn li hepsa Dêrezorê li hep sicin merkezî yani li zindana navendî girtî bûn. Heval li cihên din jî ku hevalê we hatibin girtin xebera we ji wan hebû? Na wala. Hevalê jin tane kêlekê me bû. Mubarek, eskeran hûn girtin yan jî eşîretan hûn girtin? Şirtê eskerî. Şirtê eskerî. Me xwe teslîma medeniya kir. Me xwe teslîma medeniya kir. Medenî jî em teslîma wana kirin. Yanî we çawa we çawa xwe teslîmî medeniyan kir? Kî bûn ew medenî? Medenî kîlekê nuqtê me bû. Em riviyana cem wana me got dexle eleyne. Me got paş wana. Got tamam. Got çi dixwazin me got em kera mola xwe. Got tamam. Got gî rextê silahê xwe cilê xwe din em cilê medenî wedin. Me got tamam. Me çû cilê xwe rextê silahê da wana. Me dî cîba xwe sekê dî. Got cibê siwar bin. Em cibê siwar bûn em berî me da wana me teslîma wana kirin. Ev piştî ku îtîfaq çêbû ne îtîfaq çêbû we jî xwest hûn vegerin piştî wê îtîfaqê. Erê. Aha. Baş e, keç di nava we de hebûn mübarek? Wala hepsa kêlekê me bû pênc keç tê de bûn bes. Aha, aha. Hevalê ku tu nas nas dikî bi te re şervan bûn, hîn girtîne hene ku hîn nehatibine azadkirin. Wala hata nava em cî hatine berdan. Ez wan beş 16 helewî tenê tê de ma. Hevalê jin jî hatin berdan. Azadî çawa ye mübarek? Tu vegereyî mal, te pêşê çi kir? Tu hatî nehatî mal te çi kir? Wala ez tenê hatim mal. Tenê berdan. Tu çawa gihîştî mal? Kê tu anî mal? Kuk sesi war kirim çûme Hesekê. Hesekê jî xwedê min hat ez birim. Malbata te, aîla te xebera wan jê hebû ku tê werê berdan? Erê, berî wer me berda êvarê min telefon şûr kir. Min got were me biber. Ha tu ji Hesekê mala te hatin tu ji Hesekê birin Kobanê. Erê. Te tu dema gihîştî Kobanê te berê her tiştî çi kir Mubarek? Wala tişt nekir, ço kêfxweş bûm û gîra hatin Azom hora tu jî bû tu. Bû hefla hefla. Bû hefla ne min Gî kêfxweş bû. Ez jî kêfxweş bûm ne tenê gî kêfxweş bûn. Mubarek te bîriya çi dikir dema tu di hepsê de bûyî di zindanê de bûyî? Wala min bîra Xwedê xwe tenê kiribû. Aha. Te bîra Xwedê xwe kiribû. Her demê vî di vî di wan meşan de ku li Kobanê çê dibûn dayika te sûretê te bilind dikir di destpêka meşê de bû digot ez kurê xwe dixwazim. Erê. Çi xwarin ji te re çêkirin Mubarek? Mala te. Çi xwarin ji te re çêkirin? Malê anî. Her malê. Çi nexwe çêkirin? Mesela te bir bîra çi kiribû? Wala bîra çi kiribû? Bîra tiştek nekir. Bîra diya xwe tenê kiribû. De baş e. Çavê diya te ronî bin û hêvî dikim hevalên te yên ku heta niha li wir mane girtî bin. Werin azadkirin. İnşallah wê hemû werin berdan. Gelekî spas. Mubarek Merwan şervanê azadkirî ji Kobanê li gel min bûyî.